Careke din dem baş. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Ned Price ne eşkere be jî got ji Tirkiye xwest ku tu operasyonan li dijî Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser ku hevpeymanên Amerîka ne pêk neyne. Her wiha eşkere kir ku operasyoneke wiha li dijî hevkarên wan eger çê bibe wê gelekî xerab be. Mebesta wî navçeyên Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ye. Price dibêje her êrişeke nû ji aliyê Tirkiyê ve pêk were wê operasyonên hevpeymanên wan û hêzên Amerîkî li dijî DAIŞ'ê bixe metirsiyê, wê lawaz bike. Price ji hemû aliyan xwest ku agirbestê biparêzin, binpê nekin, bi taybetî ji Tirkiyê daxwaz kir ku rê li agirbestê negire, yanî agirbesta ku di sala 2019 de kiribûn, rêkeftinek hatibû kirin, ji Tirkiyê re got wê rêkeftina sala 2019 ya agirbestê binpê neke. Amerîka helwesta xwe ji gefên Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihand. Di press konferansekê de Ned Price berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka got, ew her tevgerekê ku agirbestê binpê bike şermezar dikin. Em gelek dilgiranî wan raport û gotûbêjan e ku behs li egerê zêdebûna çalakiyên serbazî dikin li bakurê Sûriya û bandora wan pêngavên bi vî awayî li ser xelkê sivîl li wê deverê. Gaveke têkder e em şermizar dikin, piştgiriyê didin rawestana xetên agirbestê. Bi nerîna me, giring e hemû alî rêz li zonên agirbestê bigirin û biparêzin da ku aramî li Sûriyê bihêztir bibe û alî jî kar bikin ji bo arasekirina çareseriyeke siyasî bo vê aloziyê. Em çaverêyî wê yekê li Tirkiye jî dikin ku rêz li ragihandina hevbeşa cotmeha 2019 bigire, di nav de jî ragirtina operasyona hêrişkarî bo bakurê rojhelatê Sûriya. Em bi dilgîraniya rewaya ewlehiya Tirkiyê li sinorê başûrê Tirkiya têdigehin. Lê belê her hêrişeka nû nearamiyê li herêmê û navçeyê zêdetir dike û kampayna hevpeymanan û hêzên Amerîka li dijî DAIŞ'ê dixe metirsiyê. Derbarê gefên Tirkiyê de Hisên Umar, lêkolerê stratejîk ku nêzîkî Rêveberiya Xweser e, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, pêwîstiya Amerîka û Rûsya bi Tirkiyê dihêle ku gefên vê carê bi cidî bên girtin. Gefên dawiyê yê ji Erdogan derketîn, ez bawer dikim vê carê ji her carî bêhtir cidiyeta wê heye yanî bêhtir gelek tirsek jê hebe ji ber ku him zemîn hazir e, Rûsya di şerekî nav cîhanî de ye û û bi hacetê Tirka ye, Amerîka jî şerekî li hember Rûsya û û Çînê ye bi hacetî Tirka ye û Tirk jî vê îstiglal dikin ya Erdogan dizanê van tişta ji xwe ji bo xwe pêk bînê ji bo yekê jî haziriyên wa hene ku êrîşekî carek dî ser Rojava bikin ev êrîşê hinê bila û ceddî bikirê bi rastî îhtîmala pêkanîna wê gelkî mezin e. Niha careke din artêşa Tirkiyê tank û topên xwe li ser sînorê bi Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê re dixe rewşa amadebaşiyê de. Liv û tevgerên serbazî yên Tirkiyê bi agirê gefên serok û berpirsên wî welatî germ dibin. Nexşeyên ku Rûsya û Tirkiyê li ser xaka Sûriyê bi hev re nîgar kiribûn, ketine ber bayê şerê Ukraynayê. Hêzên Amerîkayê jî çarenvîsa gelek navçeyên di jêr destê hevpeymanên wê yên Hêzên Sûriyeya Demokratîk li ser maseya Rûsya û Tirkiyê hiştibûn. Husên Umer, Rûdaw.